Jinên Efrîniyê li penageha Şehba derbiderin meşek lê dijî kuştina keça Kurd Jîna Emînî li ser destê polîsên Îranî pêk anîn. Di Meşê de ku bi serpereştiya rêxistina jinê Kongrasdar birêve çû, bi sedan jinan dengê xwe bi slogana Jin Jiyan Azadî bilind kirin. Her wiha piştgiriya xwe ji bo tevger û xwepêşandanên Rojhilat û Îranê anîn ziman. بویرن کو ل داویه در حق جنا کرد جینا امینی دا هاتین گرن یعنی راستی هویتیا پلیس دولت رژیم ایران هاتیه هرو ام دخوازن وک جن عفرینه ام دنگ خو بجن رجلات کردستان دا کو ام ببجن جنا با رجلات کردستان عینی جن رجاوای جی دنگ خو هلوست خو هرو پشگیری خو دنگا بگهیجن جنا رجلات داکو ام ببین ارو جنا رجلات نبتنه. Jinan di Meşê da kuştina Jîna Emînî û refatara rejîma Îranê li hember jinê protesto kir. Her wiha tekezî li ser têkoşîna hevpar ya hemû jinan li hember tundî û serdestiyê kirin. Ku xebata jina Kurd li Rojava îro bûye sembola hemû jinên cîhanê ji bo destxistina maf û azadiyan. Bi dengê jinê Efrînê silavek şoreşgerî hemî jinê di hindir Rojhilata Kurdistanê de hemî jinê di hindir Îranê de hîro bi vê serhildanê bi vê yekîtiyê bi vê coşê hîro ancak civaka me bigîne azadiya xwe. Ji ber vê yekê em jî wekê jinê di Rojava jinê Bakur Rojhilata Sûriye em jî piştgirî didine wana em dibên denga jinê hîro dengê azadiyê di hindir cîhanê de ye. Ser vê asasî em dibên bijî şoreşa we bijî serhildana we. Hêjayî bibîrxistinê ye ku rêxistinên jinê li Rojava an ku Bakurê Sûriyê her wiha çend serkirdeyên herêmê helwest li hember kuştina Emînî nîşandan û diyar kirin ku xwedî derketina li jinan xwedî derketina li jiyanê ye ku di keseyeta Jîna Emînî da jin tev tên armanc kirin. Newroz Reşo dengê Amerîka, Şehba.